Wextê Îbrahîm agir bi vê qurbanê dixe, texeyel kin, nefsil kêr ê ke Îshaq pê bata şerjêkirin, qurban şerjê kir. Û nefsê ê zing ê Îshaq ke pê dê şewitandin, kî şewitî? Berx şewitî. Hûn zanin çi bî? Bedîl bî, bedîl, bedîl bî ji ber Îshaq. Şûnê Îshaq bi qurban be vê berxkê ekê bi qurban. Hûn zanin Îshaq xwe bi kê muqarene kir? Îshaq xwe muqarene kir bi wê qurban ê li ser mezba. Şûnê vê qurban ê kê bî? Heger ku Xwedê wê qurban ji Îbrahîm re neşandiba, şûnê wê qurban kî bî? Okê, Îbrahîm hildî lê Xwedê hildî? A, Xwedê hildî. Ji ber wê di Ehdê Ecer de Îbrahîm xwest bi Îshaq re bibe Îshaq binire şûnê vê qurban tu bî. Bes Xwedê çiqas te hez dike, Xwedê qurban şand ji ber te. Tu kê zanibe Yesû el-Mesîh manê te çi kir? Binire li selîb binire manê te çi kir. Heger ku Yesû el-Mesîh nehat û bi ser selîb neketa cî selîb ê min û te bî. Wek Îshaq li vê qurban dinirî û vê qurban li pîşê tê şercêkirin û tê şewitandin. Di peymanê ecer de wextê em li selîb dinirin em zanin Yesû el-Mesîh ser selîb çi kir manê me. Hew bî qurban manê me. Hewa ne xêrî ne xot selibî. Hew bî hat bî qurban manê me. Wîn zanin ne bes ser Îshaq çetin bî. Lê ser kê jî çetin bî? Ser Îbrahîm çetin bî. Xuz ibnuke wehîdeke Îshaq elezî ente tuhibbu. Sûretê Îshaq û sûretê Îbrahîm û sûretê qurban sûreteke ser selîbê Yesû el-Mesîh, sûretek ruhî ye û sûretek remzî ye tiştê Yesû el-Mesîh ser selîb kir. Yesû el-Mesîh ser selîb dibêje, Ey Xudan, ey Bav, di nav destê te de estewdiû ruhî. Wek Îshaq di nav destê Îbrahîm de. Beyne yedeyke estewdi'u ruh. Çiqas vê tişt êşek bû ser dilê Îbrahîm? Hoqo dilê Xwedê êşek bû wextê Yesû el-Mesîh şand manê min û te. Xwedê ne şo bû wextê Yesû ser selîb mir û lê xistin û xwînê xwe rijand manê min û te. Xwedê ne şo bû. Bes hûn zanin çi we kir? Hezkirinê gêndê hîşt li wê xwe ê yekem, el-ibn el-wehîd bi qurban kê manê ez û te bo xelas bû. Qurbanek notê qedmandin, notê şewtandin bîdûnî bimrê. Bes heva remzik bê ji Yesû el-Mesîh re, Yesû el-Mesîh li ser selîb hat ezablemîşkirin û û û çiqas temen da, paşê got, Beyne yedeyke estewdi'u ruh. Di mezmûr de dibêje, Dilê min, ehşayê min di hundir min de wek şem'a helî. Ji ber wê dibêje ser selîb dibêje, Ğedaballah isteqerre aleyhî. Manê kê? Manê min û te. Yesû hîn xweş bû li ser selîb, hîn nemirî bû. Dorê êr hat berî kêrê. Tu difikirê vê remz gî sidfê ne? Heme konê no vî Îsmaîl bixeyrin do dikonê vê remz no jî gî bixeyrînê. Û piştî Îbrahîm ke qurbanê şerjê ke, melek vê ro dibêje Îshaq şerjê meke, wê qurban ê pişte şerjê ke. Vê qurban ji ku derê hat? Vê qurban ji ku derê hat? Okey, heta eşxas ê bi Yesûa Mesîh îman nakin, îman dikin ino Xwedê wê qurban ji Îbrahîm re şand. Îro ez dixwazim ez ji te pirs kim. Vê qurban ji ku derê hat? Kê vê qurban anî? Li sehra, li ser Cebel Mûreyya, li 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 hişkberiyê wê berx ji ku derê hat? Û kê wê berx şand? Kê şand? Kê vê berx ji Îbrahîm re şand? Û wextê Îshaq û Îbrahîm dimeşîn, xêra berx tinebû? Me noko noko berî deqokê lowik ji bavkî xwe pirs dike dibêje ko qurban û berx tune bû. Wextê Îbrahîm ke Îshaq şerjêkê gul pişt xwe binir, Îbrahîm li pişt xwe nirî sekir çi heye? Berx heye. Kê ji Îbrahîm re şand? Xwedê hildî bedelî Îshaq kê kî bî. Ji ber wê dil Meryem el Ezra dinirê bi çi tonî Yesû hat ser vê erdê tu ecêb dibînî. Dil wîledê Yesû el Mesîh tu difikirê tu ecêb dibînê tu dibêjê, Çû ji Ruhê Pîroz û çû çû li wî Xwedê û çû Xwedê û çû li wî Xwedê. Heger ku Îbrahîm bifikiriya, tehlîl kir û weraq û qelem dîno bi ber destê xwe û Îbrahîm tehlîl kir û vê qurban ji ku hatî, aqlê Îbrahîmê biskirî. Xêr e, li enî heva ne mantiq ê beşerî bî û ne xita ê beşerî bî, xita ê kê bî? Xita ê Xwedê bî. Ji ber wê xitê Xwedê di ser fikirê min û te re meztir. Madem Xwedê qurban ji Îbrahîm re debiran, Xwedê konê qurban ji alemê gî re bide. Hew jî Yesû el-Mesîh.